امی هر دو دosya پیواژویا چارەسەریە دا بەردەوام بکن ئەو هەموو مژارên گۆ لە باکوورê Kurdistanê rû didin em ê berferehî bi Parlamenterê Dem Partiyê Birêz Sinan Çiftîyûrek li stûdyoyê Mîvanê me ye îro serdana Hewlêrê kiriye ji Enqereyê hatiye gelek bixêr be bixêr hatî Hewlêrê. Navxêrê dabin serketin dixwazim ji Spas ji bo were. amadebûna we. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Dem Partiyê rapora xwe pêşkêş kiriye. Di navaroka raporê da çi heye? We ji desthilatê çi xwastiye bi taybet di warê mafê zimanê Kurdî da her wiha em bêjin efûya girtiyan û mafê Kurdan bi giştî di navarokê da çi hatiye xwestin? Gelek spas anî ziman ki gotin êdî ew pêvaja gîşta asta duyemîn. Asta yekemîn çi bû komisyona neteviya hevgirtin biratû demokrasî goda ser hemû sazî û şexsiyeta paşîz goda ser birêz û jalan. Vê şinda êdî hemû partiyan raporê xwe zî radesta serok komisyon kirin. Serokê komisyonê birêz kurtulmuş. Gava em bên asta duyemîn komisyonê ji bo çareserkirinê çi pêşniyara meclisê bike ki meclis bike kanûn nizam. Belê. Ji bo her partî ji gor xwe pêşniyar kirin. MHP zî pêşniyarê xwe kirin, AK Parti, Dem Parti. Daxwaza Dem Parti çi ye? Bi kurtasî dibêje ki gerk wek em bên kanûna bingehî de nasnama milletê Kurd bê qebûl kirin. Yek. Di dîvî zimanê Kurdî bu wez zimanê perwerdeyî ye. Sîvî gavê hukukî gerek bên avêtin, gavê lêz û bes. Çin gavê hukukî? Çerçevek hukukî bêçareserkirin ki em bên bi hezara însan li serê çiyana êve gerin welêt tevî jiyana siyasî û civakî bûn ji bo wê jî çerçevek lazım e. Çerçevek hukuki lazım e ki vegeriyan velat evna ji gor vê em bên çerçeve siyasî û hukukî da jiyana xwe berdevam bikin. Ya herî girîng gerek em bêjin êdî vê şin da qayînkirina qayîm li holê rabe ev jî qîm nake. Devlet ev nizîka çel sale zêdetir e îmza kiriye. Şertê em bên Rêveberiya Herêmê Yekîtiya Ewropa lê şehr daniye vedere gotiye ki ev şehra rol holê ra nakiye. Daxwaz dikine ki ev şehra holê ra be em bên Rêveberiya Herêmî bi hêz bibin. Çavkaniyê xwe ji gor berjandiya xwe bikar bînin. Ev dem him ji bo bajarê xwe him ji bo em bên navendê herî zêde dixwazin pêkhatê pêk bînin. Dahatê pêk bînin. Daxwaze Dem Partiye hêlekê de hukukînin, hêlekê de siyasîzin zaten daxwaze gelê Kurd e. Yani gerek devlet vê şin da bi çavekî evlehî, bi çavekî vek divên çi yani metirsiyê di wê parantezê li mesela Kurd nenire. Mesela bi çavekî hukukî, bi çavekî siyasî binire. Mesela Kurd meseleke siyasî ye, gavê hukukî giring e, lê ew na qîm nakin. Siyasî çi ye? Mehanî zaman gerek destûra bingehîn bê guhartin, milletê Kurd bê qebûl kirin. Gerek madde em bên çel û dudu bê guhartin, zimanê Kurdî bu zimanê perwerdehî û fermî. Vê şin da eger bêjin milletê Kurd wek milletê hinek milletê din zî pêkhatê milletê Türk'in bi wî hişmendiyê lê binirin, bi wî çavê lê binirin, ew qet tiştek çareser nawe. Hîn partiyê din mixabin. Mixabin hînzî dibêjin ki maddeyê herî ginî ya 6 yani kîk bi girêdaya hemvelatî, girêdaya komara Türkiye ew Türkiye. Bavê wî Türkiye, diya wî Türkiye. Ev madde 6 Dem Partî diyor gerek di kokte bê guhartin, milletê Kurd destûra bingehî de bê qebûl kirin. Belê Birêz Çiftîyûrek bi berdewamî Serokkomarê Tirkiye Erdogan di daxuyaniyê xwe da behsa wê yekê dike ku rê nadin kesekî pêvajoya çareseriyê xirab bike. Kî ne ew kesa? Gelek spas ev giring e. Herkes vê dibêje, em zê dibêjin. Em dibêjin ki ew pêvajoya gelek giring e gerek em bên
او پیواژا نکن قربانیه برجوندیه سیاست روجف زانی بله اگر پارتی دستلاتدار سریده او پارتی اپسیون ve peyvajê bikun qurbaniya em bên siyaseta rojane ew tenê ne gelê Kurd hemû gelê zerar bisînin ji bo ev her zêde daxwaze gelê me ye eger daxwaz armanc dikin ki aştî bu em mayînde aşte bi nav gel de cî bigire ne wisa normaka civakî bigire nav gel de devlet gerek gav babıca ki aştı nav gelde ve normeke bire gelre bu ayek. Jubo ve ben pirsa biraz sero Komar Erdoğan giringe emci daha hazlık nam diyorsun ki gerek av pevaja aştı xrav ne be. وبحث كرت قوت درباسي قناغا ديامين يا ياسايان بونا اف ياساين ون بحث ذكن يعني آمادەکاریên hûn behs dikin ku hevdîtin bi hikûmetê re jî dê werekirin dem partiyê daxwazkirî hevdîtin dê hikûmetê re jî bêkirin ev yasa çi ne yanî ji bilî em bêjin me behsa navaroka em bêjin rapora dem partiyê jî kir ev yasayê di qonaxa duyemîn da çi ne bi taybet jî di demekê da tê ku hûn amadekariya hevdîtina bi hikûmetê re dikin gelo hûrguliyên wê hevdîtinê jî çi ne ger çibin hin ne belliye. Ger yani ev yasana çibin ne olsa. Hemû partiya raporu xwe radasa serok meclis kirin, biraz kurtulmuş kirin. Ev bence emedil gorva rapora parti li hev dibikin, li hev dikirin nekirin bi piranî ve kanuna radasa meclisê bikin, meclisê erkirin bikin. Ji we hele de em daxwazem ev ki tê guhême dibêjin em kanunaka muhakkak derkin. Vek paşiya serhildana Şeyh Said Efendi devleti hişmendi evi de ev edin. Her daim derhaki Kurda da Kürt suçların Kürt affa xud xazım poşmanın gerek devlet zamana affık. Ev kanuna 1928 bir rakamı 1939 kanunaka muhakkak bu. Şu bu ev kanuna ek gorwana yani gor nerina hişmendiya devleti tabi serildana Şeyh Said buna ona poşma buna ona suçlar bunu poşma buna afiyet xazine devlet xazine ona Afrika xwadikiye ki cadl servi de xavetine eğer bu çerçeveli binlerin kavet şeki safi nak jubo ve gerek mesela Kürt mesela ka siyasiye mendecisi de demokrasi meani zaman ya Komar de ya 3 saliye eğer Komar de beje ez berdayime devleta Osmanime ve şahı mesela sada hafte saliye Mir Bedirhan da hatta Nehru hatta Nehru ev şah Sultan Mısır kardizane ki mesela Kürde mesela ka siyasiye bir siyasi libinlerin tabi çavi hukuki poşman bun suçların af bikin bibinlerin libinler katışaki çaresernekin megohani zaman hebuna milleti Kürt destûra bingê de bê qebûl kirin zimanê Kurdî bu zimanê fermî û gavê lêz û bezê ê huquqî. Başa divê em bêjin qonaxa duyemîn da hêviya we heye gavên pratîkî dest pê bikin îdî yanî gavên pratîkî dest pê bikin ev yasan têkevin warên cîbicîkirinê. Hêviya me heye li hêviyê zêdetir em daxwazin ki devlet di hişmendiya xwe da mesela çareserkirina Bakurê Kurdistanê girêdayiya xweseriya Rojava neke. Tirseke din e giring e. Doğru da gerek veqetîne li wê. Ev welatekî din e, Sûriye welatekî din e, Iraq welatekî din e, Türkiye welatekî din e, Kurdistana Bakur welatekî din e. Eger bêje ki îlan li xweseriya Rojava ev işte statüya wî tune be, niha şindekî nerv kirin, biraz statü heve lê bile sedege wek mine pêşmergenî be. Yani girêdayiya xweseriya Rojava be, ev bi ser nake be. Bangemel aqlê devletê re, eger devlet daxwaz armanc dike ki rojhilata navîn bêhêz bibe, ger bu Kurda ve bêhêz bibe. Carekê ceribandin, xetimîn, vegeren li pir milê Kurda sar bûn. Bangame ev em dînin ki mesele girêdayiya xweseriya Rojava veqetîne. Ew mesela me hundir e, ya Türkiye navxwe ye, ew meseleke siyasî ye, eger em birayê heve 1000 salî ne, heger ki serokê Diroka Türk Tarîk Kurumê dibêjin, Hulagu,
1913 da gotu bu. Demek am hatun Anadolu Kürt li pira jiyan dibu. Evte çu vate? Evte bi vate ki Kürt milleteki cudanın zati gelin nişticinin li vederinin devlet vi hişmeniyle binire ev mesela meyhundire ev gaveki giringe gele Kürt em hemû gişki bi peyvaje mildidini. Öcalan got ki PKK xud dubare dike. 15-20 salın. Rast PKK xud dubare dikir. Tiştek çareser ne dikir bir reyaket çekdari. Ev rastiye ke. Peki devlet zî xud dubare dikir. 20 sala xud dubare dikir. Bahçeli bu xagoz zaten ben her rebazda berxu metişek çareser nekir. Gerek devlet vaiz bir de berçava. Tene PKK xud dubare nekir. Devlet xud dubare dikir. Doğruda ve gere بچابکی سیاسی لیبنره، بچابکی براتی لیبنره، مسئله چاره سر بکن. ده بحثا روجاوای کردستانی که از هر پرسه درباره ویدا بیجم. ترکیه دخواست کل روجاوای کردستانی حسده چکن خورادست بکه او جی بیچک بمینه. به تبلیبون ادنا و ارتش سوریه ده حسده اگر تبلیب به چاره سر دبه دخوازا ترکیه و اگر ام بیجن تشتکی وها نبه لسر عرده. ev merca pêk neyê bandora xwe li ser pêvajoya çareseriyê dike? Niha eger statû hebe, statû bûye fermî, sedege vekmîne hêzekî peşmerge bûye fermî, bandora wê li Kurdistana Bakur û li ser devletê cuda be, eger tu nebe cuda bûye. Duh nepêr berê vê sê roja cigirê serokê وزارت پارستنه عبدال başına bir gün Hasan Abdülvaki şu god yani berdin yalnız emi bir şur berdin ko bir siyasete ninre emi bir şur binin ro şur onzan şey evte çivate eğer kişi gele kudra beje hele her izeder jine kurdara beje un kurada sabah ateşe bikin ev ne mümkün, ev akıl mantık ne? Gele Kürt, Kurradasta hete şey nake. Ne tane gele Kürt? Gele Kürt, gele Dürzi, gele Alevi, o gele Arabi layık, seküler. Ev ne kabul nakin? Jubovi pevaje em denli giridaya xuseriya rojava rakin yek. Dudivi em divin eğer em biray hevdinin. Müdünü meclis dani zaman. Ve ruda biz parbakirutir. Vallahi. Mugot ki hadi megot em Türk'ün. Hunduen ya hun PKK Türk'ün. Tamam em Türk'ün. Me kabul kir. Yalu hun khadil Kıbrıs'e dert kevin. Ne hunduen bırak Kıbrıs bak devlet asar bakhu. Hun çuma peşya referandum serkabuna da hazır hudaya Kürdistan'a herem bakir. Eğer em PKK milleti Türk. Ev de kokta şaşiye. Jubovi em bana devlet edikin. Mesela Kürt dıkhazın bigirin. Nikanı bigirin. Dixazin berdin, nikan berdin. Dixazin çareser bikin, nikan çareser bikin. Dixazin bir şopin, nikan bir şopinin. Mesela Kürt bera navlek. Navlekin, evi çareser bu. Eğer biray hevdinin, men nas bikin, emi be hepra bimeş. Gelek spas parlamenterê Dem Partiye Sinan Çiftî Yürek, mêvanê me bû lê stûdyo gelek spas ji bo amade bûna te. Espas. Mala bak.